Di pêla êrişa dawiya dewleta Tirk a qirker ya ku di dawiya meha Kanûna 2023 de li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûrî û bi taybet li ser kantona Cizrê pêk anî de gelek navend kiribûn armanca êrişên xwe. Yek ji wan ji navendan jî navenda çapxaneya Sîma bû ku li vê çapxaneyê beriya niha rewşa li çapxaneyê me bi webînerên hêja re parve kiribû. Lê îro em ê qala girîngiya çapxanê û berhemên ku ji vê çapxaneyê derdikevin bikin ew jî Di çapxaneyê de yek ji çapên sereke kovara zarokan a Mizgîn bû ku 11 salan li çapxaneya Sîmav dihate derxistin. Piştî çapxane jî ji xwe bo armanca êrîşên dagirkeriya dewleta Tirkiye û ziyaneke mezin dît. Niha zarokên ku ji vê kovarê sûd werdigirtin careke din li benda kovara Mizgîn dimînin. Nûçegihana me Cûdî Elî û hevalê me yê qemerevan Besam Xelef jî li ser vê yekê ji me re nûçeyek amade kirine. Em lê temaşe bikin. Ji çapxaneya Sîmav dete û hûrgoliyên Mizgînê. Kovara Mizgîn yanzdeh salan li çapxaneya Sîmav dihate çapkirin. Li vê çapxaneyê derdora 136 jimarên wê derketin. Mizgîn kovareke zarokan e. Di herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê de yekem kovar ji bona zarokan derket, ev kovar bû. Mijarên wêjeyî, çandî, civakî, tenduristî her wiha wênexêziyê bi awayekî hêsan li pey hev rêz dike û pêşkêşî zarokan dike. Li çapxaneya Sîmavya ku na hatiye bombebarankirin li vê derê tenê derdora 136 hejmar hatin derxistin. Mizgîn kovareke di warê pêşxistina asta zanyariyê de zarokan perwerde dike. Di danasîna çand û hunera kurdî û navdêrên kurd de roleke mezin dilîze. Yek ji zarokên ku sûd ji vê kovarê digire Arîn Osman e. Arîna heşt salî ji dema refa duduyan bû vê kovarê werdigire û dixwîne. Ev kovar em fêdê jê dikin, sûdê em jê digirin. Şîretan me dike û û fêrbûnê dide me û risim tê de hene em dilewinînin. Em ji kovara Mizgîn hez dikin, em dixwazin her timî hebe, em naxwazin xelas bibe. 12 sal in kovara Mizgîn bê navber hejmarên xwe derdixe. Bi zimanê kurdî û erebî heyvê du caran digihêje ber destê zarokan û hezkiriyên Mizgînê. Her wiha waneyên taybet ên bi zimanê suryanî jî tê de têne weşandin. Kovara bi şanzdeh rûpelî gihaştiye jimara xwe ya 160. Kovara Mizgîn me ji destpêkê dijî ev kovareya li çapxaneya Sîmav derdiket. Mixabin yanî ev derbeya û hicûma dawînê ku li ser çapxaneyê bû rastî em gelekî pê bandor bûn, em gelekî pê dêşiyan jî hevalên me jî şehîd ketin ama ev nayê wê wateyê jî ku em jî em bê moral bibin an ku em pê bisekinin. Wê cardî jî wê kovar jî û her karê din jî ku çapxane pê ve radibû wê bi rengekî din û bi rengekî bêtir û xurttir wê vegere û ev sozeke jî ji endamê Kovara Mizgîn û ji endamê rojnameyê jî ku em ê berdewam bikin. Ji ber çavsoriyê dewleta Tirk a dagirker 25 ê Kanûnê çapxaneya Sîmav bombebaran kir. Ev çapxane ji bo kovara Mizgîn a zarokan palpişteke mezin bû. Kovara Mizgîn a ku beşek ji rojnameya Ronahî ye bi mijarên xwe yên cihêreng xweşiyê dixe dilê zarokan. Mizgîn yekemîn kovar bû ku di 2012 de li Rojavayê Kurdistanê derket.